Baş e, yeka din dîsa Kurd dibêjin divê cankê di reşiyê ke û pîrkê di xweşiyê ke. Cankê di reşiyê ke û pîrekê di xweşiyê ke tê îja dawiyê binere tê armancê binere tê netîceyê binere. Ê wexta a ciwan çiqeşî ciwan bijî û ser xwe bijî û xweşik bijî û çeleng bijî tu têx reşiyê yanî tu têx nexweşiyê. Têx nexweşiyê, têx zehmetiya jiyanê, têx astengiya jêr çêke, timîn dilê gul û bi kul û xem be. Ê wê rebenê tu tu hezê tu hezê tu xweşbûnê ji canbûna xwe nabînî. Û yek jî ge tu yanî bi aliyê din yek pîr ge emrê mezin bûye, sal lê derbas bûne, hey ji hey tu hût ketiye. Ê tu wê tê xweşiyê wê hebekî xweşî lê xuya bike. Yanî di orta xweşiyê û nexweşiyê de însanê însanê ge tu tê xweşiyê û tê nexweşiyê wê ferq çawa çêbibe. Ma va ana tu jî li vê de dibîne Yanî ê gel emrê me de ne li Ewropa ne, emrê tu li wan binere tê bêvana emrê wan 40 sal e. Ê me çira em di nexweşiyê de ne emrê me 60 sal e. Ê yekî 60 salî ana tu bi kêleka min deyne tê bê wiya 40 salî tu nabê 60 salî yanî. Fe jiyan xweşbûna wê heye. Belkî te dî jî toz û germa me jî zehmet bû. Bi jiyana me jî zehmet bû. Heta ê halxweş jî timîn di tatoleka ruhê xwe de bû. Ditirsiya ku Xwedê Teala neyne serê keskî, tiştekî mezin bê serî wî belkî heta ê halxweş jî diket tengaza, diketa tedarika halê xwe. Fe îja ka tew îja wê çawa be ê ê hejar û ê feqîr û ê belengazî gi zehmetî derbas dikirin û timîn di êş û azara sibet xwe dixwarin û çawa wê sibê zarokê xwe mezin bike, wê çawa ji wan re alîkariyê bike, wê çawa pêşerojê ji wan re xweş bike zehmetî ye we ya. Ê xweşî nexweşî ji vê de tê xuyanin. Tê însanê ciwan têx nexweşiyê wê xuya bibe wek mezin a, wek îxtiyar a, wek ê emir mezin a, ê temen mezin bin. Û ji xwe ê ê temen mezin jî tu wê têx xweşiyê wê xweşî lê xuya bibe. Ew jî heye. Xweşî û nexweşî li ser li ser mirova vedigerê yanî xuya dike li ser meriv.